Claus Schenk Graf von Stauffenberg ji malbateke xanedan a Alman bû. Piştî lîse qedand, bi piştgiriya bavê xwe biryar da li dibistanên leşkerî bixwîne. Di sala 1933 an de li Almanyayê Adolf Hitler hate ser text. Stauffenberg wî wextî bûbû xwedî rûdibe. Fikrên Hitler ên nijadperestî ketibûn serî wî. Bawer dikir ku pirsgirêkên heyî dikarin bi gotin û pratîkên serokekî bihêz pêk were. Heta Şerê Cîhanê yê Duyemîn di sala 1939 de bi êrişa Almanyayê ya ser bi Polonyayê dest pê kir, ew hem wekî fermandar di nava artêşê de bi peywir bû û hem jî xwendina xwe ya di dibistanên leşkerî de didomand. Ew êdî bûbû fermandarekî leşkerî yê Almanyayê di nava Şerê Cîhan yê Duyemîn de. Ewilî tevlî şerê dagiriya Polonyayê bû. Piştre ji Belçîka bigire heta Fransa û Sovyetê di nava eniya şer de cih girt. Herî dawî jî ji bo eniya li Bakurê Afrîkayê hate peywirdarkirin. Ev eniya şer a dawî bû ku tevlî dibû. Çîrok û navdariya wî ya dibe dîrokî ji vir û pê de dest pê dike. Ew li Tunusê di encama bombebarana Îngilîzan de bi giranî birîndar bûbû. Cihê tedawî û pişt re jî peywira wî ya leşkerî êdî Almanya bû. Ew neyê berê bû. Baweriya wî ji Adolf Hitler şikestibû. Êdî difikirî ku Hitler Almanyayê û dinyayê ber bi felaketê ve dibe. Divê pêşî lê were girtin. Ew bû serkêşê darbeyeke leşkerî li dijî Hitler. Di bîstê Tîrmeha 1944 an de li Berlînê çanteyek tê de narincok heyî di odeya ku Hitler tê de civînê bike bi cih kir. Lê Hitler ji vê planê filitî. Ji ber hê nehatî odê narincok teqiyabû. Claus Schenk Graf von Stauffenberg roja dî digel sê hevalên xwe yên di nava plana kuştina Hitler de serkêş bûn hatin girtin û bi şev jî bi fermana Hitler hatin gulebarandin. Dîroknas li ser bawerî û veguherîna fikrên Stauffenberg ên derbarê girêdana wî ya berê bi Hitler ve, nijadperestî û dijberiya wî ya berê ya cihûyan hê jî xwedî dîtinên cuda ne. Lê ji ber wêrekiya wî ya hewla kuştina Hitler hurmet jê re tê girtin. Çima behsa çîroka Claus Schenk von Stauffenberg dikim? Rojnamevanekî Tirk wê rojê di bernameyekê de wiha got, Li Almanyayê mantiqê ku navê kolanekî Adolf Hitler bê heye, lê li Amedê navê bulvarekî Şêx Seîd bê tune ye. Erê Hitler tawanbarê şera Almanyaya biriye felaketê felan mêvan, lê di encamê de Hitler bi hilbijartinê hatiye ser text û xiyanet li Almanyayê nekiriye. Erê siyasetvanekî berbat e, zilamekî dewletê yê berbat e, dîktatorekî faşîst e filan û bêvan lê belê ne xayîn e. Bi daxwaza xwe û bi zanebûn nexwestiye Almanyayê dagir bike, nexwestiye Almanyayê parçe bike, neketiye derdê ku parçeyek ax ji Almanyayê bike. Ji aliyê dewleta Almanya vê nehatiye darezandin û wekî kesekî xayîn nehatiye îlankirin. Ew wiha behsa Adolf Hitlerê ku dixwast nijada Alman serdestê cîhanê bibe dike. Hitler ne tenê serdestî, dixwest nijada Alman li gora wî form jî bigire. Ji wê yekê zêdeyî 200,000 kesên ji aliyê bedenî û yan jî hiş ve bêmecal bûn di çarçoweya bernameya Oytnazî de kuştin. Bi Holokostê 6 milyon cihû li seranserê Ewropayê di kampan de fetisandin û kuştin. Bi dehezaran Sintî û Roma kuştin. Bi sedhezaran dijberên xwe yên siyasî, yên komonîst, sosyalîst û sendîkavan kuştin. Bi dehezaran homoseksuel kuştin. Ji ber Şerê Cîhanê yê Duyemîn ku wî da destpêkirin derdora 20 milyon leşkerên wî û yên welatên din hatin kuştin. Zêdeyî 50 milyon sivîl li seranserê cîhanê di encama şerê wî de hatin kuştin, kolekirin û. Bi darê zorê xebitandina êsîr û sivîlên ji gelên din jî parçeyekî dîroka Hîtler in. Eslê meseleyê jî ev e ku dibê gelek mirov hê nizanibin. Hîtler xwe kuşt, ji wê yekê nehat darezandin. Lê hemû hevkarên wî yên hatin girtin di doza Nurnbergê de bi sûcê wekî tewanê şer, tewanê li dijî aştiyê û tewanê li dijî mirovahiyê hatin darezandin û sezakirin. Li Almanyayê îro pesindana Hîtler û rejîma wî, wêneyên wî, pirtûka wî ya bi navê Şerê Min û her tiştê dikare bibe pesindandina bîrdoziya wî qedexe ye. Lê berevajî Hîtler navê Claus Schenk Graf von Stauffenberg ku hewl da wî bikuje, li kolanên zêdeyî 40 bajarên Almanyayê hatiye kirin. Li hinek bajaran navê wan kolanan Graf von Stauffenberg Straße ne, hinek Stauffenberger Straße ne û hinek jî Stauffenberg Weg in.